Piştî pêşketina mezin di warê têkiliyan de û bi taybetî jî di cîhana înternetê de, êdî cûreyên nû ji têkiliyên civakî daketin holê, wek Yahoo, Messenger, Skype, Twitter, Facebook û her wiha ta dawî. Înternet bûye tiştekî pêwîst ku pêdiviyên sereke yên têkiliyan bi wê tê qedandin. Lê ji alîkî din ve welatiyên bajar gazin dikin ku înternet bi awayekî nedurist ji aliyê keç û xortan tê bikaranîn û gelek problem jî ji ber vê yekê daketin holê. Ji bo ku em nas bikin bê ev problem çi ne, me berê xwe da kolanên bajarê Dirbêsiyê û em bi van nerîna derketin. Di vê dema hanê de em dinerîn di kîjan înternetê em vedikin û xortê me gerek daxin ser wedayê anha û li ser roja a anha a giran ji me re lazim e. Ê bes em dibînin û tiştî eks şey derdikeve temamen. Dikevin êg wê her ser ebraca, êg wê her ji min ser mewaqe'nê dinê, êg wê sûretnî xwe daxin. Ez talibek sefê niha bi rastî ez gelek hevalê xwe dibînim. Ez dibînim werê yanî 24 saet li ser vê Facebookê û înternetê ne. Heta tên medresê mobaylê xwe bi xwe tînin. Gaştî dereca nexwendina xwe giş îhmal kirine. Em sualekê ser xwendinê bikin tiştek nizanin. Bes tu wer ser înternetê û Facebook wê berî gişî bersivê bidin me re. Carna em derin silava li hevalê xwe dikin li me venagerîn. Bera terkîza wan ne li alî me re ye. أو وسيلة تواصل اجتماعي جربيجن بس جمع بوي تواصل لا أخلاقي. بحالك يخب كتشكات كنشتا حسكرن علاقات. اش تأثير شخصية بيدك؟ انترنت چه بویی جبو چه بویی جبو چه تواصلک به پرسک به یک تشکی نزانه به مدیا تشکی نده. لێ digerin û ew tişeyanê ê dixwaze nas bike li internetê bibîne. Mixabin ev tişeyanê tê bistixdamkirin bi uslûbkî nexweş. Derbas bi mewaqe'nê nexweş. Di nerîna welatiyan de ku gencên bajar bandoreke pir mezin li wan bûye ji ber bikaranîna şaş ji internetê re û bi taybetî neyîna têkiliyên civakî ku bûye sedemeke sereke ji zêdebûna probleman di nav malbatê de bi taybetî û di nav civakê de bi giştî. Ez bînim seqafet bi derbêr nemayî, îctîmaîyen em xort, em derbêr, em safirîn, em mirin. Ji bo na ino tu dibînî ino heta nexweşî jî çê dibin, kesek nima dirib ser kesekî dijî me ji hev qut kirî ji her aliyî de. Tade li wan kirî ino gelek ji wexta wan dibe. Yani idman ban çê dibe, yani dereceta ana insan xort nîhene nas nakin ca wan çi dixwe, çi vedixwe, kengî nifsax dikeve, kengî radikeve. Mesela xortekî hevalê xwe ser internetê bikun ew li Ewropa ya li kuy de yê, ser wî nas ke bêtirî ca wî a di hundirê malê de. Nefsiyen diesirîn ser siheta însan, sihiyen jî gelekî diesirîn ser însan. Tesîra wî li xorta dibe, xort nema dimîne bi hişê xwe tê girêdan bi vî hawî. Û li civakê jî xort xwe hat û ket şaştiyê icbarî wê şaştiyê civakê jî çê bibe. Yani malbat xortekî wenda, xorteke em bi hacetê wî xortê hanê ne. Ev xort ji dest malbatê çû bû çi? Yani ti xêra vî xortî ji malbatê jî namîne. Ne ji wî dimîne, ne ji malbatê re dimîne. Gelek xortê me vê dera jî du mewaqe'nê din dirin efkarê wan jî tê guhertin. Li ev nuqta hanê jî lazim heye me jê hebe em çawa xortê me nehêlin ji alîkî di exlaqiyen hilal war çêbû ji alîkî di berra du teyarat nê bidin wan ji mujteme'ê wan qut bikin. Dema ku Mark Zuckerberg bernameya Facebook pêk anî li ser înternetê, ewî cîhaneke nû afirand ji gelek nifşan re û bilez ev cîhan bû ya yekem ji gelek xelkan re. Zanyarî dibêjin, mirov çendî bikarîbe pêşketina teknolojiya bi dest xîne û sûda jê bigire, ew qasî mirov dikare jiyanê bipêşxîne. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Hemrîn Mele Seîd.